Pêka rapora Peraw Newsê li gullereşandina hêzên rejîmê bo ser xelkê li nav Şekaman de li bajarê Kirmaşanê, keçeke temen sê salî ya bi navê Milîna Esedî ku digel bavê xwe bo kirîna hinek tiştan ji mala xwe kevtibûn, kevtîne ber êrîşa hovaneya hêzên tepeserkerên rejîmê û çendin guleyên saçmeyî bi vê keça temen sê salî kevtin ku bûne sedema çand ji destdana wê. Pêka vê raporê hêzên hov ên rejîmê li destpêkê de gelek hewl dabûn ku kuştina Melînayê bêkîn stûyê xwenîşanderan û givaşkistîne ser vê malbatê ku vê kuştinê bêkîn stûyê xwenîşanderan. Milîsa Esedî ya temen sê salî li 18 Kanûna Pêşîn anku 18 Befranbarê li Şekama Takê Bostanê de hatiye kuştin.